Ku ji ber balafirên Tirkiye an bombebarana Tirkiye şehîd ketibû. Belê. Ji duhî were heta nike termê wî kesî neynabe û kes û karên wî dibêjin ji ber ku şer li wêrê berdewam e heta nike termê wî kesî neyne û karê wî li nahya Şêrazê çaverê ne ku bêtin. Bo bitir zanyariya ku bizanî ka eger çi ne heta nike ew term negihandiye vêre nûke birayê ewî kesê şehîd bûye di gel me de ye. Bila ew pitir zanyariya bide te me bizanîn kanê bo çi heta nike neyne ye. Belê heta nike çi eger bûye ne nehatine me neyne ye. Belê wek ya diyar ku piştî ku dihî roja derbas bûyî birayê min şehîd bûyî her wexta gel Birazayê min jî birîndar bû bi giranî. Deng û baz gehişte me ku ev kesê şehîd bûy. Kes û karên me di vêrê jî hewl da ku bi rêka hindek telefon û tensîqa û hebûna mîtê û hikûmetê biçine wêrê. Deng û baz wisa gehişte kes û karên me ku biçin. Ew jî piştrastî ve çûn. Yê birîndar me yê birîndar me îna ve kes û karên me îna ve. Bes piştî ku hewl da van mirovên me û xelkê Şêlazê hemiya ku spasiya hemî kesa dikin ku ha xem bûn gel me de pişt rastî ve qesta cihê cenazeyê kiribû cenazê birayê min. Li dîf dengûbasê tensîq û hebûna me tensîqa çûbûne wêrê. Bes cihê daxê ye ku digel gehiştina vî xelkê Şêlazê van koma genc û cihêlê ku xwe kiriye qurbanî bû înana termê birayê min. Careka dî dubare ji layê du qereqolên Tirkiya ve ku nêzîkî wê deverê ne topbaran kir dever çi çekê hîr bît çi çekê gir bîtin mixabinî ve ku cîranê min jî yekî ji wan ku kay bêwer nayê bû ew jî birîndar bîtin ew jî nûke li nexweşxanê ye. Yani gel çûna wî bû termî jî ku birayê min jî şehîd bûye û cîranê min jî birîndar bûye birazayê min birîndar bûye. Yani cihê daxê ye hebûna bingehekê mîtê û hebûna mîtê li deverê û hikûmetê yani heta nû ketûne şêb çî ev heya nexweş e bo xelkê deverê. Vêre wekî kes û karên wî we çi daxwazî heye? Wela daxwaziya me ew e ku rê bihêne xweşkirin. Yani ev rû kesek kurekê te şehîd bibît, medenî bibîtin ku ne tiştekê bi xeletî ve hatiye kirin ku wekî ew pêşmergê şehîd bû şingal xeletî ve bît. Xelkekî medenî ye, bi çanta medenî ve heta çantê ew ê ku UNICEF bi nav milê wî ve bîtin li ber çavên qereqolê bihête şehîdkirin û burdimankirin ew ya nexweş e. Her wesa ji wê nexweştir ew e ku kesek Li wêrê tarmê te jî li wêrê bî tu neşî tarmê xwe jî bihînî. Cewab dabû me ku elesas ev rû saet 4 cimaet biçin saet 8ê qesta wî deverê kin sê saeta mecal bidinê ku heta tarmî tîn nebe bes saet 4 dîsan telefon bû kes û karê me dikir cihên peywendîdar ku nabê çine wêrê çunkî şergê çêbû şivîdî di navbera PKK û di navbera Supayê Tirkiye û qereqolên wê şerekî giran peyda bûye li wêrê. Li dîv hindê yanî heta nûke çi tiştî wasanê nebûye ku bişên biçine deverê. Eva qurbaniyê çendê ne ji Nahya Şêlazê têne dan her eger borduman bûyne? Ji bilî ku giştî xelkê Nahya Şêlazê bi tenê xelkê gundê Sincê heta heşt nefera ji birayê min re eve bûne qurbanî û şehîd. Yekî ji wan li vî cihî ku sala 92yê bû li vêrê şehîd bûbû, vêrê hatibû bordumankirin cîranekî min bû. Dîsan piştî hingî jî Hindek kes û karê, sê kes û karê dî dîsan gel birayê min dîsan birîndar bûbû ew jî hel li deverên sinorî. Dîsan jî piştî wê şeş neferê dî jî her yê sê wan du şiwan yê gundê me bûn û sê dî rêkanî bûn ew jî heta nûke bê serûşîn in yanî heta nûke salan tu heftê heta vê gavê çi deng û basê wan negehiştiye deverê. Yanî giştî xelkê deverê qurbaniye Cihên peywendîdar jî bêdeng li ser bordûmankirina van deverên sinorî. Yanî rojane xelkê me berî çend rojeka çend birîndar û ev e birayê min jî şehîd bû, cîranê min jî birîndar bû, birazayê min birîndar bû. Hemî xelkê medenî, hewlatiyê medenî ku qesta deverê xwe dikin. Çunkî wan çi jê derên jiyanê nînin, betal in, bêkar in, mecbûr in ev keş neçarî, nedamezrandin hebît, dê qesta deverê ke çi biketin? Dê bi xwe bijêwiya jiyana rojane peyda ketin. Dê bi xwe tiştekî bi eyalê xwe bînîtî evrûke çi di nav hindek mala de nebîtin. Yanî cihê daxê ye evrûke xelkê Şêlazê hindî tu bînî kesekî Şêlazê bibîte qurbanî xir supayê Tirkiye û van aloziyên ser sinorî xelkê me bûye qurbanî. Rewşa wan birîndara çawa ye? Belê. Berî demekî birazayê min neştegeriyê de derê xistiye, birînê du hatine paqijkirin. Yê baş e elhemdulillah. Her wesa cîranê min jî ku telqe taniştoyî kebû ya qenasê bû, li vêrê derçûye, hestî negirtiye. Elhemdulillah ew jî bi silamet e. Yanî spas bo hemî xelkê Şêlazê û hemî xelkê devera parêzgeha Duhokê ku hawxem bûn gel me de û dîsan bi wan kesan ku ên ev rûke birayekê min şehîd bûyî xwe bikine qurbanî hindey mirovên sax. Bes em dîsan daxwazê dikin, em daxwazê dikin bila ji vê zêdetir û meztir lê nehetin ku hindek kesê dî jî xwe bikine qurbanî. Birayê min her çû, bila kesê dî nebî, dilê çi deyekê dî nehête sotin. Belê gelek spas. Ev dawî zanyariye bûn. Belê spas. Kes û karên. Çegeharê me Nihat Sewremarî.